yasa heta niha Kurdan hîç mafek nebûye li Sûriyê. Kurdan pêşî şoreşê heta maf nebû navên Kurdî li zarokên xwe bikin. Piştî şoreşê ku îdareyeke zatiya serbixwe çêbûye. Aya di nava dinyayeke nakokiyan, dinyayeke hêzên biyanî, destêwerdanên vî alî û aliyê henê, masîrê Kurdan, sibaroja Kurdan li Sûriyê dê çi bîtin? Sûriya taze tê de dê cihê Kurdan li ku derê bîtin? Li ser vê pirsê radiwestim. Ji Diktor Ezam Emîn profîsor û harîkar li peyman profîsorê harîkar li peymangeha Dewhe û xwendina bilind. Gelek bi xêr hatî ehla we sehla fîk Diktor. Ez dixwazim bi xaleke cewherî dest pê bikim li dûr rewşa Kurdan, pêşeroja Kurdan li Sûriyê. Wê heman çarenûsê Kurdên Iraqê hebe. Em nikarin bi wê lihevçûnê di navbera çarenivîsê her du Kurdên her du parçeyan de dirust bikin. Ji ber ku hêj pirsgirêkên Kurdên Sûriyê berdewam in lê li Iraqê hin ji wan pirsgirêkan hatine derbaskirin. Li Sûriyê sê deverên Kurdan hene, yek ji bin destê hêzên Qesedê de ye, yek jî di bin destê rejêma Sûriyê de ye, hin navçeyên din jî di bin destê Tirkiyê de ye. Em nakarin wê lêhevçûnê di navbera yên Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de çêbikin lê em dixwazin ku sîstemek li nû ya fermanrewayê li Sûriyê bête rojevê ku di berjewendiya hemû aliyan de be. Tu bi ya te ew di roj pêşerojek nizîk de çêdibe? Na, ez xewnê pê ve dibînim lê ez dixwazim ku ew pirsgirêk werin çareserkirin di demekê de ku destwerdanên derveyî hebin ez bawer nakim di demeke nêzîk de ew pirsgirêka Kurda li Rojavayê Kurdistanê çareser bibe. Ta wê dema ew li berjewendiyên wan welatên derdoran li Rojavayê li Sûriyê hebin ew nabînin ku di pêşerojek nêzîk de çareseriya pirsgirêkan bê kirin. Lê em dixwazin sîstemek nû bête rojevê ku berjewendiyên hemû pêkhateyan wek yek lê binêre. Bi raya te nakokiyên navbera Kurdan li Sûriyê wê bandorek li ser pêşeroja Sûriyê hebe. Belê wê bandora wê hebe çi di navbera Kurd û Kurd de yan Ereb û Ereb de. Ku em dizanin jî niha hin aliyên nakok hene li Sûriyê. Ji bo nimûne ENKS ku ji aliyê îdeolojî û siyasî ve berûvajî HSDê dinêre. Ew nakokî wê bandora wê li ser rengvedana wê li ser îdara xweser hebe. Belê wê bandoreke neyênî li ser pêşeroja Kurdan heba. Ji ber ku gerek bû Kurd li Sûriyê hevgirtî ban û gerek bû nakokiyên xwe bi alî xistiban lê ta niha jî hev di tometbarkirin û sûcbarkirin di navbera wan de heye. Tu çawa rola Serok Mesûd Barzanî di wan lihevnêzîkirina aliyên Kurdî de di van nakokiyan de dibînî? Em dizanin ku Serok Mesûd Barzanî hewl dan ku hemû Kurdên Sûriyê banghêştî banghêşt kirin û ENKS banghêşt kirin û daxwaz jî ji PYD'ê kir ku ew jî bên û hin lihevhatin di navbera wan de çêkirin lê Ew li hev nêzîkbûna dîtin û nerînên wan ji yek dirêj nebir û cardin pirsgirêk hatine rojevê. Tu çi pirsgirêkekê bi ya te kî ji çi pirsgirêkeke mezin di navbera wan de heye? Ez dibêjim ew nakokiyên di navbera wan de hene, ew nakokiyên siyasî ne. Û îdeolojî ne. Ji ber ku em bila behsa PYD'ê bikin ku ew red dikin ku ew beşek ser bi PKK'ê bin lê diya di rastî jî de ew ser bi PKK'ê ne û hin nakokiyên îdeolojî di navbera aliyan de hene û hêzên erebî jî ew nakokî hene û wê rastiyê jî dibêjin lê çawa bêne çareserkirin niza. Başbûna ew guhertina di destûr de tê kirin wê bandoreke nerênî yan jî ya erênî li ser rewşa Sûriyê hebe. Em dizanin ku niha têkeliyek baş di navbera Sûriyê û rejêma Dîmeşq û Enqere de nîne. Em nikarin çi vexwendinekê ji bo pêşeroja Sûriyê bikin wê çi çêbibe. Lê gerek e hemû alî pirsgirêkên xwe bi danûstandinan yek alî bikin. Gerek e rejêma Dîmeşqê jî dev ji diktatoriyetê û tepeserkirina welatiyan berde û bibe senterek ji bo lihevcivandina tevaya aliyên kurdî û yên erebî li Dîmeşqê û Ku em dizanin zêdetir ji milyon kesan di nakokên wî welatî de hatine şehîdkirin, bi sedan hezar kes derbider bûne û zêdetir ji 150,000, milyonek û 500,000 zaroyan ji dervey dibistanan in, ew jî bombeke vedaye di pêşeroja Sûriyê de û gerek e rijêma Sûriyê Li Sûriyê rijêmek bête rojevê ku hemû aliyan li hev bicivîne û bibe derfetek ji bo lihevtêgihiştina tevaya aliyan û nakokiyên taîfî û siyasî jî bi alî ve binê. Ger ew hêzên siyasî û leşkerî li Sûriyê bixwazin rijêmek nû ava bikin, bi ya te wê Kurd li kuy vê rijêmê be? Kurd pêkhateyeke resen e li Sûriyê. Ew li ser xak û zeviyê xwe ne, ew mêhvan nîne. Ew beşek in ji vî welatî. Ew jî weke her welatiyekê dîkê Sûriyê wê ji tevaya mafên xwe yên welatiyên Sûriyê behirdar bin û lê Ew di baweriya wan de rast e, ew di baweriya wan de we nîne lê ji ber ku em dizanin ku şovêniyet berdewam e, ku tepeserkirin berdewam e, diktatoriyet berdewam e. Ez destê xwe ji bo Kurdên azadîxwaz dirêj dikim, ji bo Tirkên azadîxwaz û Erebên azadîxwaz dirêj dikim û her wiha. Doktor Ezam Emîn, Profesorî Yarîdeder li Peymangeha Dewhe bo xwendina bilind. Şukran. Şukran lekum.